Zêdetir ji 100,000 hawlatî li sinûrê qeza Amêdiyê Akincî ne. Li vê qezayê du nexweşxane û 26 bingehên tenduristî lê hene. Li vê dawiyê de çendîn amîrên tenduristî bû nexweşxane û bingehên tenduristî hatine danan. Ev çende jî di xizmeta hawlatiyan ket. Lê hawlatî dixwazin di gel vê çendê giringeka zêdetir bi vî kertî bihêt dan. Çende çend cîhoz û çend amîrên bû nexweşxana Amêdiyê û bingehên tenduristî bi ser qeza Amêdiyê ve hatine dabînkirin bes ne bi astê pêtivî belku pêtiviya cîhazekê nazorê bû qeza Amêdiyê bihête danan yan renînê yan mîfrazê ev ya dîr bingehê qeza Amêdiyê wek kertê tenduristiyê dîreş muhafiza Duhokê ku sebaret meztirîn qezaya li seranserê Iraqê ev co daxwaz dikin ji cîhetê peywendîdar ku cîhazekê nazorê yekê renînê ev cîhazên mezin bihêne danan bo qeza Amêdiyê da ku qeza îstîfadeyê jî bihête kirin. Kertê sihê yanî cîhaz kertê dî de zarûrîtir e zor bo xelkê devera me yanî tiştê zêdetir bête kirin. Yanî xestek an bingehek an hinde bingehek du sê bingehek bo devera me gelek kêm in. Yanî pêdivî vî kertê sihê yanî kertekê zarûrî ye ruhiyeta hawlatiyên me yê tê de xelkê me yê tê de yanî pêdivî ye giringiyeka zêde kertê sihê bo devera me bihête kirin. Saxlemiya Amêdiyê diyar diket ew hewl didin hind amîrendiyên pêşkeftî bû nexweşxane û bingehên tenduristî dabîn bikin. Li vî mawê çûyî de em bêjin va du sê heyvê çûyî de gelek karê baş hatîne encamdan sereray ev qeyrana darayî îşta ku kotayî nehatî. Lê meşiya yekeka didana li bingehê saxlemiya Sîriyê vekeyn û amîrekê didana dayîne wêrê û nojdarekê didana jî dayîn. Ew du sê sal bû îhtîmala me bûne bê nojdar me nojdar jî bo danaye li bingehê saxlemiya Sîriyê nike ew temamî keftiye karî. Hinek amîrê taqîgehê bû me bi dest geştîn îşlayê Rêveberiya Saxlemiya Giştî ya Parêzgeha Duhokê li ser daxwaziya me bo bingehê saxlemiya Şêla Dizê, bingehê saxlemiya Dêrelûkê her wesa nexweşxana Amîdiyê û li ber et ayîndê nêzîk da bo Sersinkê, Kanîmasê, dîsa dê bêjîn Çemankê taqîgeh û bi temamî me êxistiye karî û em tewl dayîn dayîne înşallah ev ev mawê bêt da ku em şên evê xizmetê temam keyn û bi dirustayî bikevîte biwarê cêbecêkirinê û hewlatî îstîfade lê bikin. Li vê deverê çendîn caran gileya wê çendê dihêt kirin wek pêtivî giringî bi kertê saxlemiyê nehatiye dan. Ji ber hindê hewlatî çavarê hindê ne ev kerte zêdetir bihêt pêşxistin. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.